Doktor Bekir Tank, Doğru Haber. Ji lîderên Mislimanan re wê hûnê jî Îsraîlê xelas nekin. Xezze û Îsraîl. Êrîşên Îsraîlê yên di heftê Cotmehê de li ser Xezzeyê ji hewayî û behrê ve dewam dike. Îsraîl qirkirinê dike. Bi vê komkujiyê re her şexis, her dewlet û her lîder ya Xezzeyî ye yan jî Îsraîlî. Ji ber ku Xezze ronahî, heq, edalet û bi kurtî temsîla qenciyê dike û nav waliyê qenciyê ye. Îsraîl jî tarîtî, neheqî, zulm, wehşet û bi kurtî xerabiyê temsîl dike û nav waliyê xerabiyê ye. Di vê meqaleyê de em ê bipirsin ku ka welatên îslamî û serokên misilman di vê qirkirinê de li ku derê ne. Lê ji bo ku em muqayeseyê bikin, em ê berê li rewşê cîhê welat û serokên xeyrî misilman binerin. Weka em jî şahidiyê dikin ku welatên xeyrî mislîm ji xeynî îstîsnayan di roja ewil de bi hemû îmkanên xwe îlan kirin ku li aliyê Îsraîlê ne, keştî, gemî û balafirên xwe yên şer şandin. Heta wisa tiyê xwînê bûne ku divê bila Îsraîl agirbestê îlan nekin. Dibêjin yan bila xelqê Xezzeyê tev esîr bên girtin yan jî hemû bên kuştin yanî bên qirkirin. Di vî warî de jî hişyariya li Netanyahu dikin. Ne tenê ew, cebheyê hîn zêdetir berfireh dikin. Bala xwe bidinê. Her yek ji van lîderan him li cebheya Xezzeyê wekê lîderên Netanyahu şer dikin û him jî li dijî misilmanên li welatê xwe dijîn şerekî piralî dikin. Li aliyê din em dibêjin ku welatên îslamî û serokên misilman bi îstîsnayên xwe li kêlek û aliyê Îsraîl in. Bi gotinên xwe yên hatinin xemilandin, kirinên xwe yên wek şîn, nimêj û mitingên girseyî, bi petrol û xwarinê jî piştgiriya Îsraîlê dikin, destekên xwe didin Îsraîlê. Bi vexwarin, cil û berg û cebilxaneyên xwe li aliyê Îsraîlê ne. Di vê rewşê de cî, meqam û para welat û rêberên xeyrî mislîm di vê qirkirinê de bi qasî para welatên îslamî û serokên mislimanan e. Heta em dikarin bibêjin ku wan bi qerarên ku di yazdehê Mijdarê de li Riyadê girtin, pozîsyon û rewşa xwe ya li kêleka Îsraîlê hîn xurtir kirin. Wan ji rewşa rastîn gelek wezîfe girtin ku wê bi kêrî Îsraîlê were. Yek ji van wezîfeyan jî ev e, Îsraîl ev 70 sal e dikuje, îşxal dike, dişewitîne, hildiweşîne, tecawiz dike, bi rûmeta wan re dileyîze. Lê dîsa bi ser nakeve. Vê kar û îşê nikare bike. Lê li ser navê xwe dixwazin bidin bin emrê FKO'yê. Dixwazin çek û sîlehan ji destê berxwedanê bistînin. Bi vê awayê dixwazin Filistîna ku ber xwe dide ji holê rakin. Ev yek di maddeya 27emîn de wiha eşkere kirinin, Rêxistina Rizgariya Filistînê tenê temsîlkarê meşrû yê Filistînê ye. Yanî bi kurtasî em yan ji aliyê xuliqandinê yan jî di biratiya dînê de ji ber mesûliyeta xwe vê bangê li we dikin. Hûn aciz in ku ji birayên xwe yên Xezzê re qedehek şîr, qedehek avê û nan bişînin. Hê jî hûn malê xiracatê Îsraîlê dikin. Hûn jî dizanin ku hûn şerîk û hevparê vê qirkirinê ne. Hûn vê yekê bizanin ku xelqê Xezzeyê xalibê Xezzeyê ne û Îsraîl mexlûb e. Dixwazin agirbestê îlan bikin yan jî dixwazin qirkirinê li ser Xezzeyê pêk bînin. Îsraîl mexlûb e, ji ber vê yekê wê hûn ê jî Îsraîl xelas nekin. Em vê yekê nizanin, hûn dildar in yan hatinin rehîngirtin. Lê her çiqas hûn dereng jî manin, weka hur li Kerbelayê zincîrên xwe bişkînin. Wê çaxê bibin Xezze, bi Xezzeyê re bin û bibin ezîz. Ji bîr nekin, di destê me de ku em bibin Fîrewn û Yezîdê esra xwe, di destê me de ku em bibin Îbrahîm, Umer û Selaheddînê Xezzeyê.